Xwendin li Sûriyê gihîştiye xerabtirîn asta, bi sedema şer û pevçûnê li nav xaka Sûriyê. Di destpêka sala 2011 de xwendin û perwerde gihîştine xerabtirîn asta. Hemî aliyên nekokidar li Sûriyê di bêparkirina mafê zarokên Sûrî de beşdar bûne. Her wiha di hilweşandina dibistanên perwerdeyî û zanistî û kuştin û biçekkirina zaroka de beşdar bûn. Li gorî amarên lêkolînên navdewletî yên taybet bi Sûriyê ku di sala 2011 ta 2019 bêhtir ji du milyon û 100,000 xwendevan dûrî dibistana ketine û bêhtir 40 ji sedî ji dibistanê Sûriyê hatine qedexekirin û hilweşandin. Her wiha 90 ji sedî ji xwendevanê Sûrî yên ji dervayê welat bi zimanê biyanî dixwînin û dûre zimanê erebî ketine. Xwendin li bajar û bajarokê Kurdistana Sûriyê gihîştiye xerabtirîn asta, ji ber nebûna mamosteyên pisporî û guhertina mîtodên xwendinê ji alî PYD ve, ku dibistan kirine cihên perwerdeyên leşgerî û bû cihê metirsiyê li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê ku zarokên xwe rê nekine dibistana ta ku PYD wan fêrî perwerdeyên leşgerî nekin û wan rê nekine Qendîlê û cihên şer wekî Reqa û Dêrezorê.